Eve devera Berwarî Bala ye li parêzgeha Duhokê. Beriya çend rojan operasyoneka pejayî ji layê leşkerê Tirkiya ve li vê deverê hatiye kirin û pişka şêr ya zereroziyanan vê deverê dîtiye. Ji ber ku gor amarên xelkê gundî kom kirîn ku zêdetirî 15 caran agir li daristan û bax û bîstanên wan keftîne û bi sedema burdumana leşkerê Tirkiya ku li ser roberê zêdetirî 30,000 donemên erdî sotîne. Sala bi şêwekê berçav rêdanet agirî gelek gelek zêdetir bî salê borî. Heta nûke sedan donemê erdiyê hatine sotin dewrûberê me. Heşt cara bi resmî yanî em agirên mezin yê berbûne dewrûberê gundê me. Agir berbûneke yanî ya bi enqes e jî dibînî topa li cihekê de xwe tiştekî lê ne çoleke bes de agir berbîtê û yanî sedemê vê agir berbînê jî hemî ev topbarankirine, ev topbarankirine gelek gelekê zêde bî. Beşekê gundên devera Berwarî Bala çol bûyne, mîna gundê Mîska û Tişêşê û gelek gundên din û beşek ji nîva pitir xanî û rez û baxên xwe bi cih hêlayne û qesta bajaran kirîne ji ber tirsa şerê Tirkiya digel gerîlayên PKK li vê deverê, ji ber ku gelek caran xanoyên xelkê sivîl hatine armanckirin. Ya diyar aşkera ye, meselen aramî tê de nîne. Meselen belkî topê diçinit, belkî teyara remî lê diket, xelkek neşiya bi aramî biçite nav rez û baxçê xwe çavdêriya wan biketin. Neçar bûn ev gundê te hatine berdanê. Bi rastî piştî berdanê jî zerareka êk ca mezina vê ketî. Aqar, bîstan, her tiştekî wan yê sotî belkî xanî jî yê hatine sotinê û gelek xanî jî yê hatine rastkirin gel ax. Gelek xanî yê bûne yê hatine herfandin. Bi ciha çi hatine herfandin em nizanîn ku bo çi sebeb çi em neşên wê çendê diyar kin. Her çend e xelkê vê deverê berdewam bangewaziya xwe radigehînin li ser vî barûdoxê niha ew tê de dijîn û daxwazê ji aliyên fermî dikin çareseriyek bo hebîtin. Bi tenê aliyên fermî bêdengî hilbijartiye. Ji ber ku me çendîn cara peywendî kir bi layenên şolejê lê çi kesiyê berhev nebû lêdwanekê li dor vî babetî bidet. Kawa Emer Dengê Emrîka, devera Berwarî Bala, Duhok.